34 sal bi ser Enfalên Badînan derbas dibin, ev bîreweriye li Kelha Nizarkê bi çendîn çalakiyan tê saxkirin. Kelha Nizarkê ew kel e ya ku di sala 1988ê de Enfalbûyên Badînan kirîne di wê kelhê ve û bi dehan ji xelkê sivîl, pîr, jin û zarû kuştîn û rojane bi dehan eşkence û sêdare didan. Ev kelhe bûye bîrdanka Enfalbûyên Badînan û bi sedan çîrokên trajîdî di her jûrek û her qulaçeka vê kelhê de hene. Zalamê min ê çoyî û du xalêt min û du mamêt min û kurxalekê min û sê çar pismamêt bavê min jî hemî Enfalê berzene. Em xwe tiştekî jê nizanî hema ve em înayne vê qel'ê em ê seyara de bîn me yê dîtîn em zalam da biçîka ji me wergirin nehêlan. Û ew birine rexekî û em birîne rexekî heta vê me ve 34 sal e me tiştek jê nizanî. Ev e me li vê qel'ê dîtî. Tişta dengê qîjiya ya ji pencerkê te têt. Hêvî û xwesta kesên veqetiyay û rizgarbûyên her xêzanekê di Enfalan de ew e, hikûmet û cihên peywendîdar hestîk û rufatên kes û karên wan ji biyabanên jêriya Iraqê vegerînin cih û warên wan û qerebûya wan bête kirin ji layê hikûmeta Iraqê ve. Teb'an di vê yadê de ev rike em beşdarîn li gel kes û karêt qurbaniya و teb'an hewl têdayîn em û gelek cara ji me yê behs kirî di nav madda destûrî de madda 132 heye ew madde taybet e bo tawanên em bêjîn rejîma gor be gor و pêwîst e meselan tewîza kes û karêt Enfala bête kirin û her wiha yanî meselan bi nisbe bo Em bêjin tewsîqkirina vî babetî çunku ev babete tawaneka tu zanî Enfal heşt merhele bû, merhela exêrî ev e ya Behdînan bû. Di Enfalên Badînan de 5000 kes bûne qurbanî û 70 gund hatin çûlkirin. Ta ku îro jî çarenivîsê bi sedan Enfalbûyan ne diyar e. Wellahî emrê min hingê 15 sal bî. Ez li vê qel'ê bîm, ez girtî bîm, em li wê dirah bîn ez û dayika min û mala me hemî pêk ve bîn, bavê min û birayê min pêk ve li vêrê em li gel bîn û li vêrê li pêş çavên me hatine tezîb dan û min çendîn mirovê ji wan yê dîtîn yê bloka jî hatine kuştin yê şehîd kirîn û mavê sê roja jî em yê mayne li vêrê tezîbeka geleka pêz û bi quwet bî. Di vê kelhê de bi sedan xêzanên Enfalbûyî bi hemî rengên eşkencedanê hatine eşkencedan. Ji sala 1988ê were ta ku roja îro bi dehan û bi sedan ji xelkê Enfalbûyan heta nûke çarenivîsê wan nediyar e. Bi dehan bîrhatin li ser van dîwara hatine nivîsîn yên Enfalbûyên Badînan. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.